bi gumanbaran re mijûl bin. Divê em ji bîr nekin ku hin kesên bê bawer yên ku em bi wan re di rastiyê de zehmetiya herî mezin dikişînin, dibe ku ew bibin yên herî bi bandor di înan û qebûlkirina yên din ku Îsa Kurê Xwedê ye. Ev regez di jiyana kesekî navdar yê bi navê Tomosayê Gunanbar bi awayekî xweş hatiye zelalkirin. Piştî xaçkirina Mesîh û vejîna wî, Îsa li 10 zilanan û 10 şandiyan xuya bû. Bêguman Cihûdan derveyê bûyerî bû, mixapin bi xwe bi dar ve kirîbû ji ber tiştên wî kirîbû û xiyanetê wî li Îsa Mesîh dema ew ji bo 30 zîv firot. Lê 10 ji şandiyan di hewşê de bûn û derî girtî bûn. Ew gelekî tirsiyayî bûn ji ber ku wan di jiyana xwe de demek pir dijwar derbas kirin ku bibîne Îsa Mesîh tê xaçkirin. Bê guman xeterek pir mezin li ser jiyana wan li Oreşelîmê hebû. Ji nişkan ve xuyabûnekî mezin a Îsa Mesîh li wan 10 kesan û derbarê bûyerê de em ê bixwînin. Dema wê rojê bû êvar, serê hefteyê ji tirsa Cihûwan deriyên mala ku şagirt lê jiviyan bûn girtî bûn. Di vê nivîsê de dema dibêje şagirt, bêguman peyva şagirt ew ji koma herî mezin a mirovên ku li pey Îsa bûn dihat gotin. Lê dem bi dem ev peyv ji bo şandiyan jî dihat bikaranîn. Bi taybetî ji wan 12 zilam yên ku ji hêla Mesîh ve hatine hilbijartin da ku wî bişopînin. Wî ew hilbijartin ku mizginiya li seransarê erdê bilav bikin. Ji wan re dixwaze tê gotin heta ku Cihûwan xiyanet li Xudan kir û ji hêjê bûyerê çû. Ka werin em bibînin çi bû. Îsa hat û di nav wan de sekinî, ji wan re got, Bila aşitî ji we re be, bi hêviya ku di vê kêliye de ew bînin bîra xwe ku Îsa ji wan re gotibû ew ê aştiyê bide wan. Piştî vê dibêje û gava wî ew got wî dest û milê xwe nîşanî wan da gava ku Xudan dîtin, şagirt kêfxweş bûn. Hûn dikarin bifikirin ka ew çawa hîs dikirin. Hûn dikarin bifikirin ku wan wê demê bi çi difikirîn. Em dikarin bifikirin dema ku wî got şagirt kêfxweş bûn. Wataya wê ew e ku wan li çepikiyan xistin, reqisîn û hev hembêz kirin. Ew kêfxweş û aramiyek mezin hîş kirin ku ma Xudan Îsa Mesîh dîtin. Lê yê rastîn ew tenê 10 bûn. Yek ji wan kêm bû, Tomas. Me nizanîbû ew li ku bû, ger em bixwînin ew ê paşê dîsa ket nav wan. Em li ser vê bixwînin, lê belê Tomas yê ku jê re digotin Zo, yekî ji dozdehên bû û dema Îsa hat ew ne bi wan re bû. Şagirtên din ji wî re got, Me Xudan dît, me Xudan dît. Tomas, me Xudan dît. Lê bala xwe bidin berteka wî, bawer nekir. Ji wan re got, Ger ez di destê wî di cihê bizmaran nebînim û destê xwe nedim cihê bizmaran û destê xwe ji nekim tenîşta wî, bawer nakim. Van gotinan destnîşan dikin û ew mirovek xemgîn e. Mirovek gelek derdigiran e. Hay ji xwe hebin ku ew 10 jî şandiyan bûn, ew sê sal û nîv bi wan re bû, ew bi hev re reve çûn û hinkirina Îsa bihîstin û kerematên wî dîtin. Wan pêxembertiyên wî yên li ser mirin û vejîna wî bihîstin, lê pirsgirêkek Tomas hebû, em pir xemgîn bûn, hîş kir ku ew sê sal û nîvan ew li pê yekî ku nizanîbû ew li ser xwe çi dibêje. Tomas li bendê ku bû Îsa Mesîh padşahiyê ku li Oreşelîmê li ser textê Dawûd rûne û ji wan jî zilma Romê azad bike. Lê tiştekî piştî hefteyekî çêbû, gava ku em vê beşê dixwînin, bila em bifikirin ku di nav hefteyekê de yek ji wan 10 zilaman û ne Tomas Îsa nedîtin, lê ji nîşan ve em wî dîsa li hewşê dibînin, hin jî gelek tirsiyayî bû, ka em binêrin çi çêbû. Heşt roj pişt re şagirtên wî dîsa li hundir bûn û Tomas jî bi wan re bû û Îsa hat di nav wan de sekinî û got, Bila aştî ji we re be. Divê em fehm bikin ku Îsa Mesîh dema ku ji gorê rabû, bi laşekî birûmet rabû. Ew goşt û heştî wî ne xwîn bû, lê goşt û heştî wî. Wan dikarîbû wî nas bikin, yên ku ew dîtin û dengê wî bihîstin. Fêm kirin ku ew Îsa Mesîh e, ji nav miriyan rabûye. Li hay jê hebin ku wî ji Toma re çi got. Û ji Toma re got, Em nizanin gelo Îsa ber bi wî re va çû, destên xwe danî ser milê wî, xwe dirêjî wî kir. Lê Îsa ev ji Toma re got, Tiliya xwe bîne vir û destê min bibîne. Dibe ku di vê têkiliyê de Toma ji xwe dipirsî, Kê jê re got ku min çi got? Kesek ji wan Îsa nedîtibû, ne yek ji wan Îsa ji wî re got, Destê xwe bide min û wî bide ser milê min û nebe feqîr, lê bawermend be. Toma bersîv da û jê re got, Xudanê min û Xwedayê min xwe avêt ser çokên xwe û xilaskar hembêz kir, tiştê ku qewîmî mucîzeyekî din bû ku Yûhenna di mizgîniya xwe de tomar kir, ji ber ku Îsa bi laşê xwe yê rûmetkirî. kirî ji hilam dem cerî derî û an tiştekî ve destnîşan kirin, ew bi bedena xwe ya bi rûmet tevgerî rû da û di nav wan de sekinî, lê ji bo Toma ya herî girîng ev e ku Mesîh tişte kir ku Yûhenna di rewşên cîhereng de di mizgîniya xwe de tomar kir. Wî ramanên mirovan dixwend, wî dizanîbû ku mirov çi difikirîn, wî dizanîbû ku ew çi dibêjin, ew vê yekê di rewşên din yên mizgîniya Yûhenna de bi zelalî bibînin, Mînak bi Natanayêl re ger em vegerin û bixwînin ka çi bûyî hatiye gava ku wî jara yekem Îsa Mesîh dît, Îsa dizanîbû ku ew çi difikirî dema ku li binê dara hejîrê rûniştî bû. Em bala xwe bidin tiştek girîng ev e ku Îsa şaş nebû, Îsa jî wî guman wî fêm kir, ew teşwîq kir ku li pey wî were û ew Îsa Mesîh qebûl bike. Wî bi rastî wisa kir dema ku wî got Xudanê min û Xwedayê min, ma ev baweriya rastîn bûn? Ji bin nekin ku em ê di Mizgîniya Yûhena de pêşketina baweriya bibînin. Em wan yên ku bawerî kirin û lê belê rastiyê bawer nekin bibînin. Kes nizanê di dilê wî de çi qewîmî, ma ev kelî ye ku bi baweriya wî wekî şagirtê Îsa piştrast kir. Kesekî nizanîbû lê rastiyekî tê de heye, ew bêguman wê gavê bawermendê Xudan Îsa Mesîh bû û gotin bû beden û bi xêr û rastqîniyê va tijî da di nav de jiya. Toma di vê gavê de rûmeta Mesîh bi rengekî taybetî dît, ev regez di bin sernavê bi gumanbaran re mêjûl bûn de ye. Divê em jî nekin ku hin kesên bê bawer yên ku em bi wan re di rastiyê zehmetiya herî mezin dikişînin, dibe ku ew bibin yên herî bi bandor di înanan û qebûl kirina yên di ku Îsa Kurê Xwedê ye. Em werin pirsa girîng yê ji bo lênêrînê û bikaranî. Em bixwînin û paşê vegerin û bi mînakekî re vebikin, gava ku em hewl didin ku mizgîniya bigihînin wan mirovên gumanbar. Kengî em ê dest ji hewldanên xwe berdin? Bersîv ev e ku Îsa hewldana xwe bi Toma re nesikinand, divê em jî nesekinînin, em vegerin zilamê ku ateîst bû, navê wî Lewîs bû, ew Brîtanî bû. Bê guman ew ateîst bû, ew gihîşt encamekî ku Îsa wek ku Wî gotibû an ew dîn, derewker, xapînok an jî kurê şeytanan bû, ew nikarî bigihêje ku îhtîmala duyemîn îsbat dike, ew gihêşt ku Îsa wekî ku wî di derbarê xwe de gotiye lê wî got ku ew xwedayê bedenî ye û wisa bû. Pirtûkek bi navê Xiristiyaniya Paqij nivîsand, piştî salan zilamekî bi navê Chuck Coulson hebû, ew parêzer bû, şewirmendekî taybet ê derokê Dewletên Yekîbûyî, Richard Nixon bû, ew beşekî ji Skandala Watergate bû, di encama sûcê xwe de qet girtiyê mirovekî sêrbî ku dibê ku hîn ji we bînîn bîra xwe ku carekî gotibû ku ew amade ye diya ku ew wek mirovekî pir dijwar dihat zanîn û di nîvê darizandinê de û di nav hemû tiştên ku diqewîmîn wî dizanîbû ku ew ê demekê were cezakirin. Kesekî pirtûk da wî, hûn dizanin ku kijan pirtûk? Pirtûka Xiristiyantiya Paqij yê Lawîs. Dest bi xwendina pirtûkê kir, ew agonîstik bû, ew xwedê pişxaniyek olî bû, lê ew ne bawermend bû. Ev gotin ji nivîsandinên wî ji dayikbûna nû. Ne dema min pirtûka Xiristiyaniya Paqij ya Lewis vekir, min xwe rastrast bi kesekî xwende re û rû bi rû pir bi dîsîplîn, pir zelal, ecîb, mentiqî, ji ber vê yekê ez pir kêfxweş im ku ez neçar mam ku di dadgehê de bi we re rû bi rû bimînim. Dema ku min dixwend di rûyê min de şikilbûnek û hestek şewitandina xerîb kir. Gotinên Lewis xuya bû ku min rastrast. Min fêm kir ku Xwedê bi tevahî red kirin û ew dîn hesibandin xapînok, bi gotinên Lawis, ew ji vegotina wî wekî tiştek ku nebû û ne wisa jî kêm herheyî ye, ger ez bi tevahî ji Xwedê bawer bikim, pêdivî ye ku ez ê wî qebûl bikim wekî ku xwe îlan kiriye û ne wekî ku ez dixwazim. Min zanîbû wextê min hatiye, ez nikarim pirsa navendî ku Lawis an Xwedê wisa bi zelalî danî pêşiya min, Paşguh bikim. Ma ez ê bê sînor Îsa Mesîh wekî Xudanê jiyana xwe qebûl bikim? Rê tune ku mirov jê bireve, an ez ê di derî re bikevim hundir, an jî ez ê li derva bimînim. Bersîv bi belkî an jî ji min re bêtir wext lazim e, têne xwe dixapînin. Chuck Coulson ew mirovê dijwar ji ber ateîstekî dema ku ew bawermend pirtûkekî nivîsand. Ew bi xwe bawermend bû ku ji bo Îsa jiyanekî gelek mirovan vedihand. Li gorî regaza ku me dî jiyana Toma girt ga ew dîsa bixwînin, em ê têkeliyê bibînin. Divê em ji bîr nekin ku hin kesên bê bawer yên ku em wan di rastiyê de zehmetiya herî mezin dikişînin, mînak wek Louis, dibe ku ew bibîne yê herî bi bandor di înan û qebûlkirina yên din ku Îsa Kurê Xwedê ye. Chuck Colson mînak bi mizgîniya Îsa Mesîh de dest danî ser jiyana gelek mirovan, ji ber vê yekê ev pirsa me ye îro, ez difikirim ku hûn bersîvê dizanin. Gava ku em hewl didin ku mizgîniyê bigihînin wan mirovan gumanbar, kengê em ê dest ji hewldanên xwe berdin? Em qet nesekinin. Duayê berdewam dikin û ji bo wan duayê berdewam bikin tevî ku ev gotinên we red kirin. Tiştê çêtirîn ev e ku hûn dua bikin ku Xwedê kesekî bîne jiyana wan ji bar bîne ku da ku wan rastiyê ku Îsa got fêm bikin, Rê, rastî û jiyan ez im ji bilî min kes nikanê biwere ba bav.